Bi tometa xirabkarînana amîrên peywendiyê Dadgeha Duhokê çalakvan Omêd Beroşkî bi saleka zîndankirinê siza da. Tana heft kes sernavbirî hatine vekirin ku çar ji wan şeş mehên zîndankirinê îklayî bûyne û bi giştî dibine du salên zîndankirinê û di keysekê jî de bi 250,000 dînaran hatiye sizadan û du keysên dîtir jî pelawîstî mayne. Berî demekî ku sê keys hatine îklayîkirin, ji wan sê keysa du keysa her êkê şeş heyva hate sizadan, bêjîn hukm kirin, bûne mawê salekê û keysek ji wan jî 225,000 dînara hate sizadan an xerame kirin. Yanî li her li vêrê ev rûke ku du key sê keysê dî birêve biçin ji van bû sê keysê dî birêve biçin li dadgeha Ketina duwa Duhokê di ev rûke de du keys ji wan a birêve çûn, ew her du keys jî li ser madê bêjîn duyê îtîsalata bûye. Ji ser van her du keysa jî her keysekê ji van a şeş heyva hate hukimkirin. Keysek ji wan a jî hate paşêxistin. Xerabkarînana amîrên peywendiyê û navzirandin zêdebarî têkdana asayişa neteweyî wekû tomet bi Omêd Beroşkî hatine arastekirin. Lê kesûkarên wî dibêjin ev tomete dibê binema ne. Ji ber ku bi tenê Omêd çalakvan bûye û bi rêya çalakiyên medenî daxwaza mafê hevwelatiyan û mûçê fermanberan kiriye. Û desthilatê jî keyseka siyasî li ser vekiriye. Wanê Umêd birayê min e, dike şane. Borê te ji Xwedê bit, min nedîtiye Umêd. Nê talebeyê dixînim û diçike, talebeyê dike şane. Mucerred bes Umêdî mucerred ya gotî va tu bi dî xelkî bidin, bi sera min zara ye, dike şane. Û Umêdî got min zareka silmî min ya kirî. Mizarêtê min dî bes ê silmî bûn. Heke mucerred min gotî ra tu bê mamosta bê, yê zana bê. Bes Mizarêtê min dî sera vî xelkê bû, nema ev e bû. Wekî diyê min dî min hema emrê min dî bê sala yê biçîke feqîrî, yê bê dayik û bav e. Yê talebeyê dixîne ma dê min dî ma dê çi kir tu Mehmet? Ma te ne talebeyek emrê bî sal biştî garo bit mişkîla bikin. Demokrasî û mafê mirovan. Omêd Beroşkî qutabiyê pola 12 amadeyî ye. Piştî ku li 18 Tebaxa sala borî hatiye desteserkirin, neşiya ezmûnên xwe la duwê encam det. Dayik û babên wî jî we xer kiriye û li dev birayê xwe yê mezin dijît. Ji sercemê heft keysa ku li ser hatine vekirin, ta niha pênc êklayî bûyne û bi du salên zîndankirinê hatiye sizadan. Biryar ew e jî li duwazdehî deh li Hewlêrê û li hevdehî deh li Duhokê du dadgehên wî yên dîtir bi rê ve biçin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.